د دیروکê de tüccaran êrîş û dagirkerî li ser gelê Kurd û zimanê Kurdî kêm nebûye. Lê herdem gelê Kurd li dijîvan êrîşan berxwedan kiriye. Li Bakurê Kurdistanê û bajarên Tirkiyeyê zêdeyî 20 milyon Kurd hene, lê Kurd nikarin bi zimanê Kurdî perwerdê bibînin. Hêj jî zimanê Kurdî nefermiye û heta niha gelek ji ber fêrî ziman dibin û ziman fêr dikin, tên bin çavkirin, girtin û cezakirin. Mamosteya Komeleya Lêkolîna Çand û Ziman Seyhan Şaşmaz balkişand li ser zextên li ser zimanê Kurdî û got ku li Bakur zextên li ser zimanê Kurdî di asta herî jor de ye. Seyhan diyar kir ku li dijî polîtîkayên pişaftin û înkarê divê Kurd li her derê bi zimanê xwe biaxivin û zarokên xwe hînî Kurdî bikin. Zext û pêkutî gerek gerekin. Yek ji wan ew e ku em perwerdehî bi zimanê xwe nabînin, bi zimanê dayika xwe nabînin. Di nav Kurdî da niha li Bakur em qala Bakur bikin du zaravayên Kurdî, Kurmancî û Kirmanşkî. Mixabin em wê perwerdehî bi zimanê xwe nabînin. Em gava zarokên 6 sal û 7 sal em diçin dibistanê Tirkiye û heta ku em bixwînin zê em li wan dibistanan da dixwînin. Elbet ev li ser navê xwe tena serê xwe pişaftinekî herî dijwar e ji bo zarokên Kurd, ji bo gelê Kurd. Mamosteya Komeleya Lêkolîna Çand û Ziman destnîşan kir ku ew weke Komeleya Lêkolîna Çand û Ziman waneyên zimanê Kurdî didin û hewl didin di her alî de zimanê xwe pêş bixin. Em met derweksaziya ziman li ber gelê qebatên ziman em dersên Kurdî didin, dersê Kurmancî û Kirmanşkî didin. Bangavaziya me ew yekê ku kesên ku ji perwerdehiya xwe bêparmane em navê perwerdehî vê yekîneke perwerdehî tiştekî domdirê jî em dibêjin hîndekariyê tên em kursê ziman didin. Em dixwazin kesên ku hewcedariya vê yekê dibînin axaftin be xwendin be nivîsin be bila tevlî dersên me bibin bila xwendin û nivîsa xwe pêş bixin û di nav malbatê xwe de bi zarokê xwe re bi taybetî bila vê zimanê biaxivin û bixwînin binivîsînin ji ber ku zimanê me wenda nebe. Li Bakurê Kurdistanê dewleta Tirk siyaseteke pişaftinê li ser gelê Kurdê de meşandin û peyva Kurdistan qedexe kiriye. Di nava salên 2030 û 2010 de li Bakurê Kurdistanê gelek dibistanên zimanê dayîkê hatin vekirin. Lê di sala 2015 de dewleta Tirk bi pêşengtiya AKP xwe li van destkeftiyên Kurdan negirt. Tevahî sazî û cihên perwerdeya bi zimanê Kurdî qedexe û asten kirin.